پینۆکیۆ. وەختێکی خەراتێکی پیری بناوی گەبەتۆ هەبوو. گالۆ ڕۆژێکی شخۆرە ji textikan pêlîstokekî çêdike. Navê wî jî dike Pînokyo. Hingî pêlîstokê xweşik çêdike, gava lê dinêre pir diecibîne. Li ser vê yekî periya qenciyê weke xelat ruh berdide laşê wî. Gebetto bi vê yekî pir kêfxweş dibe û weke lawê xwe ji Pînokyo hez dike. Gebetto Pînokyo dişîne dibistanê. Lênûsk û pirtûkan jê re dikire. Dixwaze ku lawê wî bibe kesekî zane. Rojekê zilamekê ku nûmayişa pêlîstokan dike tê bajarokê wan. Pînokyo dixwaze li vê nûmayişê temaşe bike. Ji bo vê jî radibe pirtûka xwe yê dibistanê difroşe. Pînokyo nûmayişê pir diecibîne. Hingî jê hez dike, xwe nagire û radibe bi pêlîstokên din re dansê dike. Zilamê sazger dansa Pînokyo pir diecibîne. Weke xelat çar zêran dide Pînokyo. Lê mixabin gurê xayîn û pisîka neqenc vê yekê dibînin. Gurê xayîn û pisîka neqenc ji bo ku zêrên Pînokyo jê bistînin, wî dişopînin. Wî di cihekî xalî de zerf dikin. Lê Pînokyo zêrên xwe nade wan. Li ser vê yekê ji bo ku wî bixapînin, dere wan lê dikin. Dibêjin: heke tu zêrên xwe dibin erdê de veşîre, heya sibehê wê zêde bibin. Ji ber ku Pînokyo heya wê rojê pêrgî kesên neqenc nebûye, ji wan yeqîn dike. Çawa zêrên xwe ji bêrîka xwe derdixîne, gur û pisîk xwe davêjin ser û temamê zêrê wî jê distînin. Bi dû re jî Pînokyo serserî bi darê ve darive dikin û direvin. Periya qenciyê hîs dike ku Pînokyo di rewşeke zehmetde ye û bi lez diçe bi hewara wî de. Gava ku jê dipirse bê çi bûye, Pînokyo bi dest xwe re derewekê dike û bi derewê re bi carekî pozê wî dirêj dibe. Peri jê re dibêje: rast bêje Pînokyo, heke tu derewan bikî wê pozê te heya ezmanan dirêj bibe. Pînokyo şerm dike û sozê xwe dide ku wê bibe zarokekî qet derewan nake. Li ser vê sozê perî wî dike wek berî. Roja din sîrkek tê bajarokê wan. Pînokyo soza ku daye ji bîr dike û ji dibistanê direve. Diçe wê sîrkê. Li sarsarokê siwar dibe û bi qirtikan re kêf dike. Pînokyo ve digere malê, radizê. Dema sibehê şiyar dibe matmayê dimîne. Çimkî herî deverê wî di nav pûrteyê de maye û guhên wî jî bûne mîna guhên keran. Pînokyo fêm dike ku dîsa hatiye cezakirin. Lê vê carê pîra bi sêr ya dilxerabî welatê pêlîstokan ew ceza kiriye. Gava ku periya qenciyê pê dihese, Pînokyo li halê wî berê vedigerîne. Pînokyo dîsa sozê dide periya qenciyê. Bi dû re jî ji bo ku biçe dibistanê birê dikeve. Êdî wê bibe zarokekî baş û wê bavê xwe qet neqeherîne. Lê wexta ku digihêje qeraxa behrê, masiyekî pir mezin tê û wê dadirqutîne. Pînokyo di hundirê hûrê masî de bavê xwe dibîne. Tu nabêjî wexta ku ew jî li Pînokyo digere, ketiye hûrê wî masî. Bav û lav kûr û dûr difikirin bê wê çi bikin. Tam di wê çaxê de masî ji bo ku hilmê bistîne devê xwe vedike. Bav û lav bi carekî re xwe davêjin derve. Pînokyo bi zor û zehmetî ji nava pêlên dijwar difilite û bavê xwe jî xilas dike. Gava periya qenciyê qehremaniya Pînokyo dibîne, wî dike zarokekî rastgo û ji wê rojê û şûn de bav û law bi hev re wextên pir xweş bi hev re derbas dikin. û qet ji hev naqetin.
چیروکا me çû diyaran, rehme li dê û bavê guhdaran.